Bavê Hevserokê Berê HDP Selahattin Demirtaş, Tahir Demirtaş, 21 Kanuna 2023 de 78 sal yaxvede le Amedê koçe davî kir. Selahattin Demirtaş ku 7 sala le girtîgeha dewleta Tirk rehîn tê girtin, roja ewil bi vê destnivîsê ra gand ku ew ê ji bo tevlîbûna merasîma cenazê li ber meqamên dewleta Tirk negere. Demirtaş ev peyam da, meraq neke bavo, dilê me ji vê hucreyê mezintir e. Heqê xwe helal bike. Hazar car destên te yên ketkar radumusim. Cihê te biwişt be. Selahattin Demirtaş tevlî merasîmê nebû, lê bi hezaran kes li der ve li dora malbatê bûn xelek. Em ji we spas dikim. Birek, hêja, însanê hêja, bi vê terbiye ve mezin kirin, em ji we jî spas dikim. Di roja dawiya taziyeyê de îro jî qefle qefle çûn serdana mala Şînê ya li navçeya Rêzan. Wekîlên dem partî û nûnerên DBP meyvan pêşwazî kirin.